Ez girtî û dîl im. Tîran direşênî, tu li dil begler û mîrê. Dil gazî û qêrîn e, ji ber gezme û tîr e. 30 sal e di benda te de ez girtî û dîl im. Guh nadî gilî padîşeh û jîr û wezîrê. Carek tu li ber camê temaşa bike birhan. Belkî tu bi saya birovan min bixî bîrê. Carek ji serayê were zindanê me dîlan. Pirsek ji te cana, vedkî bendik û nîr e. Ferman bike carek, ku li dergahê te rûnim. Da ser bihejênim ji te re ey şeh û jîrê. Seydayê cegerxwîn e, ji derdê te dinalî, daxwaz çi ye zanî, me ji vê gazî û qîrê.